Hewl bidin wan mijaran û gelek mijarên Kurdistanê ku mijarên zêde ne ew mijarên sereke ne em ê biaxivin wê sê mêwanê me hebin. Wê Bakurê Kurdistanê parlamenterê dem Partiyê birêz Wezîr Palax bi me re be ku îro jî li girtîgeha hevtin pêk danî di rê de ye û li Rojavayê Kurdistanê jî Wê Newroz Demhat bi me re be. Em ê her wisa hin agahiyên dawî jî ji rojnamevan Resûl Gelban bigirin ku ew jî ji Rojhilatê Kurdistanê bi agahiyên ser Rojhilatê Kurdistanê ji me re ragihîne. Em dibêjin hûn bi xêr hatin temaşevanên hêja spas bi ku hûn ji me temaşe dikin. Em ê dest pê bikin. Em ji Resûl dest pê bikin. Resûl zehmetê dikişînê kedê dî dişopînî me got ku hûn bi xêr hatine hevalê Newrozî jî bi xêr hatin careke din. Hevalê wezîr hê ne amade em ê hewl bidin paşê ew bikin. Belê Resûl çi agahî bi te re hene ser Rojhilatê Kurdistanê? Ez bawer im daxuyaniya partiyên Kurdan ku yên Rojhilat heft partî ne, heft hizbên Rojhilat jî daxuyaniyek dabûn. Bal kişandime ser wan zilm û zora ku tu nûçeyê xwe de her tim radigihînî. Çi agahî bi te re hene? Belê Îkram, ew daxuyanî tiştekî gelek girîng bû. Her heft hizbên Rojhilatê, PJAK, PDKI, her sê komeleyan, pak û Saziya Xebat daxuyaniyek dan û bangî gelê azadîxwaze cîhanê, bangî gelê Îranê û bangî gelê Rojhilatê û bangî Mai Sato raporterê taybet ê Neteweyên Yekbûyî ji bo karûbarên mafên mirovî li Îranê û nawendên navneteweyî û hemû xelkên xelk û saziyên azadîxwaz kir ku gavan pawêjin bo ew serkuta ku li Îranê heye. Û ewe dayne zanîn ku ew rejîma Komara Îslamî dixwazî tola xwe ya li hember ya ku nekarî li Îsraîlê wergirît, dixwazî li civakê wergirît û bi taybet ew mixabin ew tola li Kurdistanê li Kurda tête wergirtin. Çawa di şer de bereya şer Tehran bû, Tehran dihate bombebarankirin, şerê Îsraîl û Îranê li Tehranê bû, yan Îranê sarox yan em bêjin mûşek tewêtin bo Îsraîlê, mixabin vê gavê şerê Komara Îslamî gel Kurdistanê ye û bereya şer bûye Kurdistana Rojhilat û rojane bi dehan kes têne girtin û têne bêserûşûnkirin. Gelek kes têne girtin ku nayê te diyar ka ew e kê ve ne, girtîgeha de ne, hêzên emnî birine, çi hêzekê biriye nayê te diyarkirin. Erê Kesê din yê netewê din miletê din jî têne girtin bes wextê em dene berê gel Kurda de gelek rêjeyek kêmtir in. Ser kanala yazdeha Îsraîlê raporek çêkiribû ser girtiyên Yehûdî yan em bêjin Cihûd li Îranê gotibû ku 35 Yehûdî li Îranê heta wê gavê herî kêm 35 kes hatine girtin ku 10 neferê wan hêjta nehatine berdan ew êdî hatine berdan. Li Bokanê, li Şinoyê, Pîranşehrê, Dîwanderê, Merîwanê, Îlamê Girtî me hene mixabin ew di rojê derbasbûyî de taybet li Pîranşehrê Îkram kur û babek pêk ve hatine girtin ew e bûye torê civakî de gelek ser hate axoftin dîsa û di rojê derbasbûyî de ku çend dîsa êdam yan ji darvekirin hebûne yekek wan Kurd bûye bi navê Umîd Şukrîpûr ku li girtîgeha Kerecê hatiye êdamkirin. Her wisa kempeynek em bêjin li Twitter, Twittera pêştir yan em bêjin li X'ê de dê bête birêxistin, sibe dê dest pê bît. Piştî ew hikmêka li ser pênc kesa li Bokanê hate bi tometên yanî perwenda wan zêde ser ewa dî bû ser mesela şorişa jin jiyan azadî bo pênc kesa 12 car êdam hate sepandin. Kempeynek dê bête birêxistin sibê saet nehê şevê bi dema Kirmanşanê yan Urmiyê em bêjin û saet heft û nîwa êvarê bi dema Ewropayê bi heşteka pênc Kurd bo jiyanê ew kempeyna sibeyî. Dê dest pê bît. Her wisa ew serkutkirine tenê li navxwe de nîne, li derveyî Îranê, derveyî çarçoveya Îranê jî ya siyasî ya Îranê jî ew serkute em dibînin yê heye li Îspanyayê nûçeyek derket ku heşt nefer bi tometa hewldan bo terora parlamentereke pêşîn yê Îspanyayê hatine girtin. Belê kemek. Başa gelek spas em ê dîsa tura dest barim dewam bikin heke zemanê te hebe em ê mijarê din jî hinek baxin mijarê girîng girîng gel Bakurê Kurdistanê ya bibore ewalê Rastû jî gelek sekinî wî derê. Hevalê Rastû eger agahî tura dawî tu ser Îranê dixwazî tişkî bêjî nûçe hebin ser wî tu bibêje ji bo ku hevalê wezîr bila bi giştî hem aliyê Sûriyê hem Îranê ji ber ku projeyên Rêber Apo ji bo hemû Kurdistanê ne em ê cara dawî wê yî bipirsin. Te eger nûçe hebin be destê te ser Îranê an ser Rojhilat tişkî di hebe? Îkram, ser mesela ew daxuyaniya Rêber Apo ew ku cara ewilî bi vîdyo hatî dayîn. Belê. Emîr Kerîmî hevserokê PJAK'ê di bersiva BBC ya Tirkî de amaje bi sê xalê gelek girîng kirine. Yek ew e ku ew pêvajoya nû gotiye em gel dane ve gel himayetê lê dike û ya duyê ya ku gelek girîng e bo rojhelatiyan ku ka Ew dê çawa lê bêt yanî ka pejak tê bigihîte kê ve û hêzên din gotiye ku me çi bername yan planekî wek pkk nîne û em çekê xwe nadanê û ew tişte di Îranê di çarçoveya Îranê di hemberî Îranê de kêr nayêt û em nadanin çunku Îran hêzekî serkutker e Mielima digirî, çalakê sivîl digirî, çalakê em bêjin Muhîtê zîstê digirît ve gel her kesekî digirît û serkut dike û ya sêyê behsa şerê Îranê ku Îran û Îsraîlê hatiye gorê de ew e jî dupat kiriye yanî tekîd kiriye ku şerê Îran û Îsraîlê şerê me û xelkê me nîne Îran û Îsraîl şerê bikin nekin doza me berdewam e, berxwedana me berdewam e. Em bo gelê xwe dê wê doza xwe berdewam, berxwedana xwe berdewam bikin û gotiye jî ku em naxwazin şer bikin, em gel şerê danînin û çi wexta jî em destpêkerê şerê nabin, em gel sulh û aştiyê ne û Em eger berxwedanekê dikin, berxwedanekî demokratîk em dikin bi piştwaniya gel. Ev em got ez amaje pê bikim ser vê mijarê û nûçendek nûça ez dê kurt kem ez zanim behsa bila ewadî nebît. Çend roja berî gotin ku bi taybet sefîr nûnerê Îranê di Ermenistanê de got hindek belge hene ku em bêjin dronên Îsraîlê li Azerbaycanê hatine Tehran bombebaran kirine. Pizişkiyan ewro di daxuyaniyek de gotî me çi belge peyda nekirine ku ew dewletên cîranên me digel Îsraîlê hewkarî kiribît. Eraqçî wezîrê derveyê Îranê jî Gotiye ku ewro gotiye ku me hindek sîgnal li Washingtonê wergirtine ku ew hez dikin bêne ser maseyê di halekê de ku heta wê gavê yanî Washington hêvî ye ku Îran bersivekê bide. Ewro teqîneweyek li Tehranê bû mehela navçeya Çîtger tanişt gola Çîtger a Tehranê di tawerekê de ew tawere ya karmendên dadweriya hêzên çekdarê Îranê bû. Neferek heta wê gavê li gor nûçeyan neferek hatiye kuştin û 11 birîndar hebûne. Hêzên yanî urjans dibêjîtin ku ew e urjans neşê di biryarê bide bes malpera urjansa Tehranê gotiye ku gaz peqiye ew e sebeb peqîna gazê bûye lê torên civakî de hatiye gotin ku mûşek lê ketiye. Hindek medyayên Ibrî yê Îsraîlê gotiye ku Serdar Mûsewî serfermandarê hêzên çekdarê Îranê mebest terora vê bûye Hindek medyayên civakî yê Îran yê Tehranê ewe weşandin lê nekêşa çend deqe ewe jê birin ewe bi xwe yanî cihê pirsyarê bû. Brîtanya, Fransa û Almanê dibêjin hersêka biryar daye. 26 Îlûnê nameyekê bide te Şûrayê Emniyetê Sazmanê Milal yan em bêjin Konseya Ewlehiya Neteweyên Yekgirtû da ew mekanîzma maşeyê çalak bît ew e Wall Street Journalê amaje pê kiriye û ya girîng ew e yanî vê behsa mekanîzma maşeyê ku her gavê behs ser tê de kirin Bibore heta 26 Îlûna 2025 ew dikarin vê mekanîzmê çalak kin. Piştî vê çi hêzek çi dewletek nikarît wê nê çalak ket. Ewan her sê dewleta 15 tîrmehê yanî heta çend roj dî ew nameyê tê bidene Konseya Ewlehiya Neteweyên Yekbûyî. Di halekê de Parlemana Îngilîsê jî gotiye dibît hindek tedbîrên bihêztir di hember Îranê de bêne kirin û yeke wan ew e ku Sipaha Pasdarana Komara Îslamî dibît bişte lîsteya reş ku wekî hêzeke terorîstî bête nasandin. Sipahê jî gef li Îsraîlê kiriye dîsa gotiye em dikarin Îsraîlê hemûyê tenê bi bajêr yanî şehrê mûşekî bi bajêreke mûşekên xwe ji nav biben di hember de Îsraîlê jî gotiye em çi wexta nahêlin Îran dubare bibîte tehdîdek bo me ew e nûçeyê girîng bûn saet xweş. Gelek spas saet xweş Şewale Resûl.